أعمل بهالمصلحة هاي Ez di vî karî de dixebitim ku ji bav û kalên me ji me re maye ev ka ji axapa ka û avê pêk tê û li gorî çîmentoyê mesrefa wê gelekî kêm e. Li vir welat welatekî çandîniyê ye û piraniya xelkê jiyana xwe bi rêya çandîniya bê jî derbas dikin. Eger baran bibare dê dirûn hebe û xelk dê di xêr û xweşiyê de be lê eger baran nebare xelk dê ji aliyê aborî ve zemetiyê bibîne. Ji ber vê yekê piranî her tim berê xwe didin xaniyên ji hariyê ji ber ku ji aliyê aborî ve. Ji bo me guncawtir in û mesrefeke zêde li ser me çênakin. Derbarê mesrefa yek blokê de îro bihayê wê zêdeyî $9 ye ango derdora 55 sentan e. Lê mesrefa kerpîçekê li ser me nêzîkî 2000 lîreyên Sûrî ye ku bi pereyê me yê nû dike bîsîre. Helbet em vedigerin ser xaniyên heriyê ji ber ku ji bo rewşa jiyanê guncavtir in lê hewldaneke zêdetir jê re divê. Îro kesê bixwaze xaniyekî bi blokên nû jin ava bike, dê zêdeyî $10,000 mesrefê bike. Rewş heta astekê trajedî ke, loma em berê xwe didin hariyê. Di zivistanê de mala hariyê gemtir e, ji ber ku ev dersar e û kerpîç havînê hêniktir û zivistanê gemtir e. Ji aliyê rewşa jiyanê ve kesê ku şiyan û derfeta wî tune be berê xwe dide avakirina xaniyên kerpîçan ev ji bo wî baştir e. Zehmetî hene mala kerpîçê di dirêjehiya salê de pêdivî, binûjenkirin û serarastkirinê heye. Lê bi nebûna sotemeniyê û rewşa giştî ya xirab re xaniyên hariyê îro baştir in. Dê derdora $2000 an jî hinekî zêdetir mesrefa min be, lê eger ez bixwazim wan bi blokan çêkim, îro dê mesrefa wan ji $10,000 an kêmtir nebe.